روسیا و ئەمریکا لەسەر ئەسمانێ سووریایە شەڕ دکن. بالافرên wan li hev diqelibin û rageşî di navbera wan de gur dibe. Rusya ragihand ku hevpeymana navdewletî di hezîrana borî de 315 caran pê li ewlehiya esmanî kiriye. Li gor wê pêla van binpêkirinan bilind bûye. Pêşbînî hene ku peymana esmaniya sala 2015yan di navbera Rusya û Amerîkayê de bi dawî bibe. Hengî li Bexdayê li hev kir ku Amerîka li Rojhilatê Firatê û Rusya jî li Rojavayê Firatê balafirên xwe bifirînin. Vê dawiyê Pentagona Amerîkayî balafirên F-22yê şandin Sûriyayê qenebergiriyê di ber hêzên xwe de bike. Ew jî dibêje ku Mosko pê li peymanê dike û ewlehiya leşkerên Washingtonê dixe metersiyê. Li gor te wê ev rageşî çawa li meydana Sûriyayê vegere, nêrîna xwe bi me re par ve bike.